Îro xortek heye, şebek heye, em kê ser ginde denkin di peymana Hecar de nûvî ginde Yuhenna Murqos e. Nûvî ginde murekeb e, em ê niko sekin. Nûvî ginde Murqos e, Încîlê Murqos. Nefs şexsê ê Murqos yozmîş kiriye. Încîl ser vê kesê pir tişt xeber nodê, lê em dixwazin hîro ser vê şexsiyetê terkîz kin tê bibînê fersend hebî ji vê kes ro. Muteferric bê, li kenîsê rûynê, li miq'edê piş rûynê, muteferric bê, fersend jê re bî, lê hezkirinê gindi şûrê Xwedê ro, şexafê gindi û hezkirinê gindi ji miletê xwe ro dûrê xwe lîst. Û Rihê Pîroz dî vê keso Mirqos muteha, Mirqos hozir e, Mirqos vê vê şexafo di hundir gindi de heye, Rihê Pîroz ro bî vê şexso istixdom kir di nav hoqo şexs de. Û Xwedê dilê vê kes hozir kir. Rihê Pîroz dî vê şebod nav vê cemaetê gîdo hozir e. Rihê Pîroz istixdom kir manê Încîlê Mirqos yozmîş kir. Û hîro piştî çi qas sal em ke kirmanc em ser Mirqos deyn dikin û em ji Mirqos dielin. Ji ber wê ne bes ê nîqatê quwet ê Mirqos em zanin. Ê gitê dibîne dîsa di E'mal Rusul 2 3 2 3 de dibêje carekê carekê Bolos û Bernaba li Rihlê bîn di tebşîrê bîn di Îrseliyê de bîn û Mirqos fitilî neçû. Xêr e. Rihê pîroz pêş me dike ne hewa rind e. Min istixdam kir no lenî mutah bî. Fitilî û ew ê bolo sûn xor guha cogdim bixwar nabim dero bî. Ne ne te ew e. Şexsiyetê xwe zeîf bî. Ne ne pir mekin bî. Bes ke rihê pîroz wê çax istixdam kir. Emal Rusul dewsê dewsê dixwaze bixwînê. Û hûro em ser gende waaz dikin. Em dibêjin ya Reb dilê me wek dilê Mirqos bê. Ya Reb tu vê birçîbînê ji şûrê te ro tu di hindir me de biçînê vê sibê. Şûrê te ezîz bê di hindir dilê me de. Şûrê te bi qîmet bê di hindir dilê me de. Şurete ne tehsîl hasil bê. Û bi rastî çiqas tesîrê Facebook ê sosyal medya pir e. Min zanin xêr e. Lenî vê şexef eno têm kenîsê ez konim ser YouTube ser ki. Meqate ez konim reels doxim ser ê halê xwe. Hezor kes ê bawermend heger ki dihe ji me halekê doxin hey min gul wazo kêno. Ne darûrê e herin eslen kenîsê. Ji ber wê vê bê birçîbîn ji şurê Xwedê re tu dibînê noko çiqas di kenîsê do zeîf e. Wexta ez dibêjim kenîse ez çer kenîse di kurdî gî dikim. Tu çend caro tu dibîsê, tu çend caro tu dibîsê, kes waaz dibîsê û tu yek dibêjê, Ya Rab, min ruha re bike ser vî şûrê. Ya Rab, vî şûr malê me du tune. Dibêjê, mêrik dibêjê, got, şûr ê were belokirin, şûr ê were dengkirin, ê here ser dilno, wê dilno wek wek wê wek wê hano porîk ê porîk oxê sûr bes li kêlek rêkê ziftê ye. Î tê de rê pêlê diniyê. Ne bes wenokî. Dibê honokî ye ê şexsî bi stihtor bi şûrê Xwedê bibîsê. Ê ekê çi bibê? Ekê çi bibê? Qiçkê min hot nehatin kinîsê lo ekê çi bibê? Jinê min nehat nehat ekê çi bibê? Ne ez ê xwe têm lo îşan lo em tevekulî. No, evo bi stihtor e. Încîl dibêje tu konê bi sebebê xeribînê malê xwe bê. Tu mesûl e. Tu mesûl e pişê Xwedê tu vê şûr bibê ji qiçkê xwe re. Tu mesûl e pişê Xwedê tu vê şûr di hundir malê xwe de biçînê. Tu mesûl e. Okey, piştî piştî we vê ma vê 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 çîroko gî 20 Mesîh dibêje Unzuru ma tesmeûn. Min zanin çi ye yanî unzuru ma tesmeûn? Yanî tu mesûl e ser tiştê tu dibîsê. Tu çiqo ceddî ye weq û mef'ûlê vê şûrê di hundir dilê te de mezin bê. Tu mesûl e. Binire tu çi dibîsê. Binire tu çi îstiqbal dikê. Binire. Binir çiqos dilê te vekiriye. Binire tu çiqos mesûl e pîşê Xwedê. Wek Mirqos. Mirqos xwest vê qêrîn, vê mucîze, vê sultan, vê berekê bi miletê xwe gînê, rihê pêroz ginde îstixdam kir. Wextê te tê we'zê dibîsê ez dixwazim hestar bêjim binir tu çi dibîsê. Xwe fehs ke pişê rihê pêroz. Tu çi dibîsê? Tu dibîsê hev şûrik ji Xwedê do ji te re ye lê tu tim tu li qemîsê min dinerê. Wa em gîhonokî ne, em gîhonokî ne. Ya Reb, hev qêrînek ji hundir dil do. Hezqiyal 33 do, me sûretkê bînin. Hezqiyal 33 oya 32. Heva heva dengî kê ye? Heva dengî dilî Xwedê ye. Binire heva heva dengî heva dengî kê ye? Heva dengî Xwedê ye. Heva dengî Xwedê ye ji pêxember Hezqiyal re. Dibêje Hizqiyal, wextê dêro kurdî bi hevdu re kum dibe, li gindiyo man re tesbîh xweş wîlêno û li we'zê jî man re. Bes ez kê ji te re xeber dim eşwoqê dilê her yek çi ye? Lê binere. Wextê Hizqiyal ji me re xeber dê, dibêje wextê miletê Xwedê tê li pişê gindi rû dinê, Xwedê eşwoqê gindiyo dibînê, ne ededê gindiyo dibînê û ne dibînê çiqas rind in. Eşwoq dibînê, şexefê gindiyo dibînê. Binere, dibêje, Ve ye'tûne îleyke kema ye'tî eş-şe'b ve yeclîsûne emameke keşe'b yesme'ûn kelameke ve qelbuhum. Zahir wara'a kesbihim. Ne bes wan kî. Û vê re dibêje, Ya Reb min got ez şîne Eşe'ya û min got ya Reb erdek biqelişê min do qiltînî vê şûr. Dibêje, Weha ente lehum keşşa'rin eşwaq li cemîl sewt yehsinul ezf feyesme'ûne kelameke wela ye'melûne bihi we îz ca'a haza li'ennehu ye'tî feye'lemûne enne nebiyyen kâne fî wesatihim. Di zemanê Hizqiyel de Xwedê bi Hizqiyel re wiha dibêje. Dibêje ez dixwazim ez te re bêjim milo dilê te neşkê bes ez kê heger gi te heqîqet nizanî ez dixwazim ez heqîqet kê ji te re xeber dim. Dibêje miletê miletê. min tê dibêje rûdinê, rûdinê dibêje vînê li ta dinirin, çavê gindiyo vekiriye li ta dinirin û tu li wan dinirin tu dibêje wow filan kesî çiqas terkîz kiriye bes ez dixwazim te re bêjim dilê gindil cîgî din. Bes Xwedê vê eşwaq dîbî erê Hizqiyel, Hizqiyel binire heger ki kes pişê te do girî di kenîseyê do mebêje wow heva istiqbal dike. Yezhurûne eşwaqan wîn zanin çû wextê ê kirmanc ê em kirmanc hene gel kilamke xweş dinin. Dibê ha ente lehum ke şe'r eşwaq lî cemîl sewt yuhsinul ezf. Dengê te pir xweş e ji gên diyar eşwaq deng dixin bes ez dixwazim ez te bibêjim no. Ji ber wê pir eşxas hene heba û emîn heta lew ge em honokî ne sîqetê me rihê pîroz konê me bixeyrînî konê me çê bikî. Ez dixwazim ez bibêjim ez vê vê tişt ez xîtam bikim pir eşxas heye hatinê kinîseyê cem gên diyar ne eşwaq e ne ezîz e. Ez dixwazim ez te bibêjim vê kinîsa heta îlel ebed nabînê. Kê zirarê bike tê û ewilê xwe yê zirar bikin û tu vê uzre pîşê Xwedê. Tu vê uzre pîşê Xwedê. Ne bes wan wekî pîr û pir xweş e her kes ji me ti ser xwe bifikirê. Ya Reb mesûletê min pîşê şorê te çi ye?